Bi sedan xelkên Kantona Qamişlo îroj bi merasîmekê cenazeyê şervanê Hêzên Komandos Ebdulqadir Brahîm oxir kirin. Şervanê Hêzên Komandos ên girêdayî Qesedê Ebdulqadir Brahîm nehê Kanûnê li Dêra Zorê şehîd bû. Cenazeyê şehîd Ebdulqadir îroj li Goristana Şehîd Delîl Saroxan hat oxirkirin. Girseya gel cenazeyê şehîd ji taxa Enteriyê wergirt û bi dirûşmên dilsoziya bi şehîdan re ber bi goristanê ve bi rê ket. Di merasîma oxirkirinê de sersaxî ji malbata şehîd re hate xwestin û soza şopandina rêya şehîdan û parastina destkeftiyên şoreşê hate dayin. Paşê wesîqeya şehîd hate xwendin û radestî malbata wî hate kirin. Her wiha cenazeyê şehîd bi tilîliyên dayikan û dirûşman hate veşartin. Ji ber pîlanê van dagirkera û van zilmkarê li ser gela tê meşandin jî Heme rêbaza wê bide şixulandin. Ev rêbazê wan jî wê vala derkevin. Bê çilo û ew tevheviya ku dêrê çêkirin vala derket. Wê rêbazê van îxtiyalatê me yî, însanê me yî qewetê eskerî jî bi vî rengî êrîş dikin ser wan, ew ê jî vala derkevin. Em wek gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ji xwe her şehîdekî me çêdibe deh teq hêza me çêdibe, em dibin xwedî îrade. Û em israr in jî ev projeya netewa demokratîk bibe projeyek ji bo Rojhilata Navîn giştî.